Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dudiyê Cotmehê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Çalakiya niha dema azadiyê ye ya li Cinevê di hefteya 245an de ye. Çalakiya vê hefteyê jî piştî rêzgirtinê dest pê kir û Hevserokê Navenda Civaka Demokratîk a Kurd Osman Tekîn axaftinek kir. Osman Tekîn bal kişand ser biryara Konseya Ewropayê û wiha dewam kir, Gelê Kurd ev biryar red kir û got konsey siyasî hereket kiriye. Osman Tekîn destnîşan kir ku şertê bingehîn ji bo serketina pêvajoyê azadiya rêbertiyê ye û wiha got, Divê mercên xebatê yên Rêber Apo demildest bên başkirin û azadiya wî were misogerkirin. Ev şertê gelê Kurd yê nabe nabe ye. Tekîn têkildarî rûniştina vekirinê ya li Meclîsa Tirkiyê jî ev tişt gotin, Komîsyona ku li meclîsê hatiye avakirin ciyê kêfxweşiyê ye. Lê em bang li komîsyon û meclîsê dikin ku pêşî azadiya Rêber Apo misoger bikin. Çalakiyê piştî daxuyaniyê heta saet hevdehan berdewam kir. Ji Hondurasê banga ji bo aşt Ji bo piştevaniya bi gelê Kurd. Hevdîtina gelê herêmî û tevgerên civakî yên Mezo bi pêşengiya Konseya Neteweyî ya Rêxistinên Gel Çopîn di navbera 26 û 30 Îlonê de li bajarê Hondurasê hat pêkanîn. Nûnerên tevgera Kurd jî tevlî hevdîtinê bûn. Hate gotin ku hevdîtinan çar rojan dewam kir û di axaftinên hatin kirin de girîngiya konfederalîzma demokratîk a li seranserê cîhanê û rola tekoşîna hevpar ya di piştevaniya navneteweyî de hate vegotin. Jinên Çopîn û nûnerên tevgera Kurd yên jin bi hev re atolyeyên Heta jin azad nebin civak azad nabe li dar xistin. Di atolyeyê de jinan tecrûbeyên tekoşîna azadiya jinan vegotin. Di encamnameyê de jî hate destnîşankirin ku ev piştgiriyê didin tekoşîna gelê Kurd ya ji bo diyarkirina qedera xwe. Di heman demê de encamnameyê de azadiya Rêber Apo jî hat xwestin. Li Cizîrê welatiyek bi lêdanê hat binçavkirin. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku doh danê sibehê nêzî Tîmên taybet li navçeya Şirnex Cizîrê bi bahaneya cezayê wan yê hepsê teqez bûye bi ser malekê de girtin welatiyek li bilêdanê girtin. Heman çavkaniyan got di serdegirtina mala li taxa Watanê de Abdulmecîd Wiyar hate binçavkirin. Bi îdiaya ku ji malê reviyaye Wiyar li naverasta kolanê hate îşkencekirin. Niştecihên taxê gotin ku Wiyar li cihekî nêzî malê hate binçavkirin û rastî êrişek gelek polîsan hat. Di encama êrişê de Uyar ji gelek cihên xwe birîndar bû û rakirin nexweşxaneya Cizîrê. Uyar kelemçekirî hate muayenekirin û piştre bi kursiyê bi teker şandin adliyeyê. Li adliyeyê cezayê wê li rûyê wî hate xwendin û şandin girtîgeha Şirnexê. Li pira dîrokî restorasyona sexte, kevirê dîrokî ne li şûna xwe ne. Geliyê Godernê li navçeya Amed Farxînê ye û bi bedewiya xwezayî, bermahiyên dîrokî, cureyên nebatan û cihêrengiya jiyanê tê naskirin. Li qada ku pir û dîwar têne çêkirin ji ber teqînên bi dînamîtan zirareke mezin li pira kevir ya dîrokî bûye. Pira ku nîvê wê hilweşiyaye tê restorekirin, lê şûna kevirên wê yên xwezayî kevirên nû û spî tên danîn. Kevirên dîrokî yên pirê jî winda bûne. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku bendava Sîlvanê ji sala 2010 ve dewam dike û tê payîn ku bibe bendava duyemîn ya herî mezin ya Tirkiyê. Ev bendav bûye sedem ku zêdeyî 50 gund nava di nava avê de bimînin û niştecihên van gundan koçber bibin. Di avakirina bendavê de wê beşek mezin ji navçeya Pasûrê jî di bin avê de bimîne. Ev bendav li gel jiyana mirovan û heywanan wê qadên dîrokî jî ji holê rake û weke aqûbeta Heskîfê li herêmê were. Gundî ji ber vê yekê bi fikar in û dibêjin bi çêkirina bendavê qirkirineke mezin a ekolojîk heye. Li Çiyayê Cûdî şewat derket. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku li Çiyayê Cûdî herêma Çola Gozê şewat derket. Heman çavkaniyan got ku heta niha tu mudaxale li şewata daristanê nehatiye kirin. Niştecihên ku ji bo vemirandina şewatê diçin herêmê jî bi bahaneya herêma taybet a ewlehiyê têne astengkirin. Agir û dûxana ji ber şewatê derdikeve ji navenda Şirnexê ve tê dîtin. Ferîdûn Kurt 30 sal şûnde hat berdan. Ferîdûn Kurt di sala 1995 an de li Edeneyê hate girtin. Ji sedema îşkenceya giran hate seqetkirin û 30 sal in li gelek girtîgehan tê girtin. Ferîdûn Kurt di lîsteya nexweşan a IHD'ê de ye û piştî 30 salî doh ji girtîgeha Bolu Tîpa F hat berdan. Ferîdûn Kurt ji aliyê malbata xwe û endamên TUHAY-DER'ê ve li ber girtîgeha Bolu bi kulîlkan hat pêşwazîkirin. Kurt diyar kir ku ev hatiye berdan jî ne kêfxweş e û got, Em bi rêbertiya xwe bawer in. Divê wekî gel em piştgiriyê bidin pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Heta ku rêbertî azad nebe, çareserî pêk nayê û tu kes jî azad nabe. Piştî pêşwaziyê Kurt bi malbata wî re ber bi navçeya Riha Pirsûsê ve bi rê ket. Meclisa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê divê desthilatdariya demkî sozê xwe bi cih bîne. Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê derbarê binpêkirinên desthilatdariya demkî ya Sûriyê de daxuyanî da. Cîgira Hevserokatiya Meclisa Giştî ya Taxan Dinya Berkî daxuyanî xwend û got, Komên girêdayî Wezareta Parastinê riyên di navbera Heleb û deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de digirin û hatin û hatina sotemeniyê asteng dikin. Ev komên çete çeperên nû çêdikin. Wesayîtên leşkerî li nêzî her du taxan rêz dikin û sîvîlan dikin armanc. Ev kiryar li dijî peymana Tehê Adarê ye. Dinya Berkî got, Şêniyên taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê piştgiriya xwe ya ji bo HSD'ê tînin ziman. HSD nûnertiya me û hemû Sûriyeyan dike. HSD yekane hêz e ku nasnameya Sûriyeyê parastiye û li hemberî perçekirina xaka Sûriyeyê rawestiyaye. HSD maf û destkeftiyên jinan parastine. Em bang li hemû Sûriyeyan dikin ku li dora HSD'ê kom bibin. Em bang li desthilatdariya demkî ya Sûriyê dikin ku berpirsyariyên xwe bi cih bîne û ji wan komên ku kiryarên ne xerab dikin û sivîlan dikin armanc hesab bipirse. Serokê berê yê Kongreyê bi cezayê dardekirinê hat cezekirin. Dadgeha Leşkerî ya Komara Domînîka Kongoyê bi sûcên şer û xiyaneta Serokkomarê berê Joseph Kabila bi cezayê darvekirinê ceza kir. Serokê dadgehê Korgeneral Joseph Motombo Katalayî dema ku biryar xwend got, Ji ber sûcên kuştinê, destdirêjî, îşkence û teşwîqkirina raperînê Kabila sûcdar hatiye dîtin. Kabila ji sala 2001 heta 2019 li ser desthilatdariyê bû û dadgehê ew li gel cezayê dardekirinê bi 50 milyar dolar tazmînata ku bide welat û mexdûrên mexdûran ceza kiriye. Joseph Kabila sûcdariyên derbarê xwe de red kirin û îdia kir ku dadwerî hatiye siyasîkirin. Nayê zanîn ku Kabîla li ku derê tê girtin û beşdarî danişîna dawî nebûye. Tê payîn ku ev biryar li kongreyê rê li ber perçebûnên siyasî jî veke. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.